Guhdarên ezîz ma çend saet û sersala 2017 wê dergê me hemiya veke. Çend saetan şûnda dîroka mirovayê dikeve nava sersala nû. Di piraniya welatên cîhanê bi germî ve pêşwaziyê sersala nû ya zayînê dikin. Gelek xelkên welatên cîhanê, xelkên peykarên ayînê cuda jî xrîstiyanan re wê cejnê pîroz dikin. Sala 2016 jî bû rûpêleke dîrokê. Her car dema sal serhev de tê em dibêjin oxir beşdera sala kem. Niha jî em oxira xêrê sala çûyî re dixwazin û bi guman sala 2017 dinihêrin. Em çi dikarin bêjin dereq sala 2016 de? Ev berî her tiştî saleke pir dijwar bû. Bûyerên sala îsal bandorek pir mezin da ser me hemiya. Sala 2016 di warê siyaset, aborî û civakiyê de temamiya cîhanê pir giran bû. Îsal beşeke cîhanê di nav agirê şer û tevlevî û beşek jî di nava wêrankirin û kuştin, birçîbûn, koçberiyê û zelûliyê de bû. Alozî û pêvçûn di navbera hinek ol û ayînan de, îdeolojî û sîsteman de, berjewendiyên aborî bûne cihê agirên şerên mezin û malwêran li cîhanê. Taybetî parna pêrar, par û îsal derdekî mezintir hate ser miletê Kurd. Bajarê Kurdan û mal û malbetê Êzdîn Şengalê wêran bûn. Bi hezaran hatin kuştin, bi dehan hezaran jî ber zulma rêxistinên terorîstî bûne pênaber û mixabin li Kurdistanê de jî şer û pêvçûn, dagirkirin, wêrankirin û kuştin niha jî berdewam e. Li Kurdistanê warên çandî û dîrokî û hunerî hatin hilweşandin. Lê dîsa dibê ber gelek dijwariyan her bende divê guman û hêviyê xwe winda neke. Gudarên delal werin her yek ji me bîranînên rojê bihuriyê giran bidin alîkî, ber bi astengiyên heyî qels nebin, qeweta xwe bicivin û bigihîjin meremê kifşkerî. Xwestinên me ji sala 2017 gelek in. Ev sala nû dibê ji bo me hemiya bibe ne ku tenê sala gumanê, lê herwiha dê bibe sala baweriyê wekî di her dereceyeke jiyana me de gavên mezin wê bêne avêtinê ji bo hê çêtirbûyîna rewş û hilxweşiya me. Gudarên ezîz çend saetan şûnda em ê pêl li sala nû bikin. Werin em xem û fikrên xwe yên giran tesmîlî sala çûyî bikin û bi vê weşana me ya îsalîne dawiyê ve bi eşq û kilam, pelbest û şêran ve em ê bibin mêwanê we. Miqdariya çend deqeyan em ê jî tevî eşq û şaya ve bin, dereqa xêr û qencî nû bifikirin, niqûyî li dinya mûsikê, stran û poeziyayê bin. Werin em bi beşerxweş rastî sala 2017 bên. Em pêvî ne di sala nû de di jiyana civaka navnetewayî de gelek guhertinên mezin vê çêbin. Û guman heye di vê salê de wê dawiya van hovan û nemerivan bê û aşitî û aramî bê li Rojhilata Navîn û herwiha li temamiya cîhanê. Em hêvîdar in ji bo gelê me jî dergê xêrê vebe, aramî û aşitî bikeve qapiyê me, malê me hemiya. Gudarên ezîz em ê hev din di bernamaya xwe ya îroyîn de beşera we xweş bikin, bo we re tewayî xem û derdên sala bihurî ji bîr bikin, nêt û armancên qenc hêvî bikin. Gudarên ezîz xebatkarên malpera Riya Teze pîrozbayîn sala nû ji bo xwendevan û radîgdarên xwe Bi riya telefonê ji Moskowê, Stockholmê, Stenbolê, Tbîlîsî ji Respublika Adigê ya Rûsyê Federalî dişînin. Ser xeta telefonê berpirsyarê sereke ya malpera Riya Teze Yura Nabîyev. Kek Yura dema te bi xêr. Dema te û dema radyoyê gudarê me jî xêr. Kerem bike birêz Yura sala îsal, sala 2016 çawa bû, çawa siyasetzan te çi dikarî bêjî û pêşbîniya te çi ye ji bo sala 2017? Gorî nêrîna min sala 2016 gelek saleke dijwar bû. Temamiya dinê alozî bû. Îlakî ji Rojhilata Navîn alozîke mezin şerek giran dimeşe û merî dikarê bêje wekî Şerê cîhanê ya sisiya ye çimkî hin dewletê mezin tê de cî girtine vî şerî de û sewa miletê me jî sewa Kurd û Kurdistanê jî saleke gelekî dijwar bû. Em gişk gelekî ber xwe dikevin sewa rewşa miletê me, rewşa herêmê û rewşa miletê me wê derê. No ez gumanim wekî rast e sala 2016 hinek pêşdaçûnê giring jî çêbûn. Îlakî wekî ya însiyatîva Serokê Kurdistanê Mesûd Barzanî hevdîtin çêbûne û ta Partiyê Kurdî wekî. Wê rewşa aloz xilas bin û bigihîjine armancekî wekî bi yek deng dijî wan problema wekî pêşiya miletê me îro sekinîne wan problema çareser. Ez gumanim wekî sala 2017 jî bibe sala aştiyê, sala serxwebûnê, sala azadbûna miletê me, sala serxwebûna û serkeftina Kurdistanê û wî alê ez hemû gelê Kurd ez dixwazim pîroz kim ve malbeta ve pêşketinê ve re dixwazim serkeftinê dixwazim û em gumanin wekî dengekî baş, dengê azadbûna Kurdistanê, serkeftina Kurdistanê sala pêşiya me vê têkeve guhê me. Наступает 2017 год, и я всех читателей сайта РИА ТЗ хочу поздравить с Новым годом, пожелать вам счастья, пожелать вам здоровья, благополучия вашим семьям. И еще хочу пожелать вам, чтобы в наступающем году мы стали бы свидетелями освобождения части нашего народа и провозглашения независимости Южного Курдистана. Удачи вам и всех благ! Berpirsyarê Teknîkî ya Malpera Riya Teze Marûf Aslanov. Dema te bi xêr birêz Marûf. Silav û rêz, gelek spas Bêla xanim bo vê mecalê ku ez dikarim pîrozbayî xwe bidim radyo guhdarên me, xwendewanê sayta me, xandewan, hawalbend û dostên me ya rêzdar. Ez ser sala we tevayê gelê Kurd, leşkerên qehreman ya Pêşmerge û YPG pîroz dikim bo hatina sala 2017. Sala teze ev planên nû, rasthatinên nû û serketinên nû ne. Bira ev bo hemiya ji dil be û şabûnê bîne. Yên ku ji we re dikarin bibin pişt û alîkar. Spas ku salakî bi me re derbas kir. Ez ji we re dixwazim ku hûn sala nû bi kêfxweşî derbas bikin. Дорогие наши читатели, коллеги и друзья, поздравляю вас, а также весь курдский народ, храбрых солдат Пешмерга и ЕПГ с новым 2017 годом. Новый год – это новые планы, новые встречи, новые успехи. Пусть он будет для вас щедрым, сердечным и радостным, а удачи и успехи станут вашими постоянными спутниками. Пусть рядом с вами будут любимые люди и верные друзья. Надеюсь, что в 2017 году сообща мы многое сумеем сделать на благо нашей Родины. Уходящий год еще раз показал всему миру, что курдский народ твердо стоит на пути мира и создания. Южный Курдистан с достоинством восстановит свои исторические территории и навсегда избавится от черной чумы Даиш. Курды в остальных частях нашей Родины, а также всего остального мира, с надеждой направляют свои взоры на эту часть нашей Родины. Желаю политическим сторонам Южного Курдистана с ответственностью, со всей мудростью отнестись к нашим надеждам, оставить в стороне пустые разногласия и сосредоточиться на достижении уже близкой общекурдской цели. Спасибо, что еще один год провели с нами. От всей души желаю вам встретить Новый год с хорошим настроением и верой в самое лучшее. Hevkarê Malpera Riya Teze Ezîzê Celalî. Bona xwendekarê me hêja ez dixwazim sersalê wana pîroz bikim. Xweş birayê delal ez dixwazim sersala nû 2017 we pîroz bikim. Ez dixwazim ku sala nû bibe sala serkeftinê û gelê me. Em dixwazin wê salê sala hatî de em serxwebûna Kurdistanê bibînin. Ez hêvî dikim ku sala 2017 bibe sala aramiya, aşitiye û pêşveçûna gelê me. Ez hêvî me ku da sala 2017 hemû gelê Kurd hemû warê jiyanê de bigihêje serkeftinekî mezin. Hevkarê Malpera Riya Teze nivîskar û rojnamevanê naskirî Salihê Kevirberî. Beriya her tiştê ez silav û hurmetê xwe pêşkêşî we dikim ji ber ku hûn bi salan e di nav kar û xew û xizmetekî gelek giranbiha de ne. Guhdariya we dikin û ez bi we serfiraz û serbilind im. Hêla din hêviya me ew e ku sala 2017 bi taybetî ji gelê me re û ji tevahiya gelên seranserê dinyayê re, cîhanê re aştiyê bîne, çareseriyê bîne. Bila êdî xwîn nerije. 2016 ji bo gelê me, ji bo miletê me, bo tevahiya seranserê miletên dinyayê salekî ne baş bû, bêoxir bû, bêyom bû. Hêviya me ew e ku sala 2017 di serî de ji bo gelê me, miletê me, ji bo tevahiya gelên cîhanê bibe sala aştiyê, sala çareseriyê, sala biratiyê. Bila êdî xwîn nerije, li her derî aştî, azadî û biratî hebe. Beriya her tiştî ez dixwazim sala 2017 ji bo karker û xebatkarên malpera me Riya Teze bi xweşî û aştî derbas bibe. Ji ber ku hûn niha ji Televîsa Gurcistanê tê lê dixin. Ez sersala Kurdê me yê seranserê Gurcistanê jî pîroz û bimbarek dikim û dixwazim sala 2017 bi tevahî di seranserê dinyayê ji bo hemû miletan. Ne tenê ji bo me, ji bo hemû miletan bibe sala biratiyê, sala aştiyê, temam bibe û bibe 2018. Gelek radîkdorên me, xwendevanên malpera me haş pê tune ne wekî tu ne ku tenê rojnamevanekî û nivîskarekî gelek hêjayî û naskirî lê dengê te jî pir xweş e û ew çend cara min gudariya kilamê te kirin. Ez bawer dikim tu kilamekî xweş jî pêşkêşî radîkdarên me bikî ne wisa? Ay dîlberê dim gulistan Li baxê min bû zivistan Ay dîlberê dim gulistan Ay dîlberê dim gulistan Çilmisî gul bax û bistan Wêran ez im malim xirab Ay dîlberê qemenale Feqî teyran êdî kale Nexweşekî pir bêhal e Ay dîlberê qemenale Feqî teyran êdî kale Nexweşekî pir bêhal e. Dengê te li dinê be. Gelek spas. Malê ava spas. Berpirsyarê beşa kurdî ya malpera Arya Teze nivîskar Têmûrî Xelîl. Gelek spas tu rê didî ez çend gotina bêjim. Tu zanî salên me wisa diçin her tişt dora miletê me digere. Yanî em dibêjin îsal ça bû em zêde ne ku dereqa malbetê difikirin yanî zêde em ser welatê xwe difikirin ji ber ku hatiye ber derî îdî gihîştiye welatê me ber bi azadbûnê diçe ber bi serketinê diçe yanî dinya li me hesiyaye dinya ji me hez dike me xwe da naskirinê tenê pirsgirêka me di hundirê me de ne yanî gelê me û hinek rêxistin û ew ne li hev in. Ez hêvîdar im ku sala bê em hemû bigihîjine hev weke hev bêjin ser rêyekê bimeşin ji bo xatirê miletê me ji bo xatirê welatê. Kek Tîmûr, sal nîvekî zêdetir e malpera Riya Teze hatiye damezrandin. Bi nêrîna te rola malperê çawa ne di jiyana civakî, siyasî ya gelê Kurd û Kurdistanê de? Di vê rewşa me de kurmancî pir kêm tê axaftinê, mesele piranî jî li Kurdistana Bakur. Yanî ev malpera me rolek mezin dilîze. Niha mesele ez Texmîn dikim ku kesên wisa ji me re tişt dinivîsin, gotar û lêkolîn. Ez texmîn dikim di nav miletê me de yê gelek zana, yê gelek xwendî, yê kurmanciya wan baş hene û her diçe zêde dibe jimara wan a. Û em jî texmîn dikin ku malpera me tê xwendinê, tê hezkirinê. Em bingehekê saz dikin ku miletê me xwe li wê malperê bigire û di hêla zimên de jî em hewl didin her cûre zarav û devok bi kar bînin ku miletê me ji wan fêm bike û min ji gelek kesên nav û deng û zane bihîstiye ku malpera me yek ji malperên herî nav û deng e. Îja lê em bi wê ya ça dibê rehet nabin. Em hewl didin zêdetir xweşiktir bikin û bi saya serê ew koma me a di malperê de yanî karmendên malperê him zane ne him welatparêz in him jî yanî yekîtiyek me di malperê de heye ev alîkariya me dike ku em her sal bi ser kevin. Em qedrê hemû mileta hemû dîna digirin. Mesela wextê tê pîrozkirin ez li welatekî dijîm ku ew cejn tê pîrozkirinê ez jî xelqê vî welatî me ez wê cejnê pîroz dikim. Ez gelê me giş pîroz dikim hemû cîhanê li Kurdistanê jî dervayê Kurdistanê yê diyasporayê jî. Hemû kesên ku ruhê me dilê me wek hev e ji bo welatê me ji bo miletê me. Hemû kesên ji miletê min çi dînî dibe çi baweriyê dibe Ewana em malbetek in. Bo wê malbetê jî gerekê em bixwazin ku serketinê, serketin jî bi azadbûna welatê me çêdibe. Ez hêvîdar im miletê me di her awayî de, di aliyê serketina welêt de, aliyê malbetê de, aliyê bextewariyê de her tim serketî be û jiyaneke xweştir derbas bike ji sala tê şûnda. Jiyaneke Kurdistanî, kurdewarî ye xweş ji her kesî re dixwazim. Bira cejna hemiya pîroz be, sala teze bira ya hemû miletan pîroz be, usta jî miletê me. Sala teze bi xêr û silamet bî, bereketê û aramê dikî di nava gelê me. Şeva îşev nûr dibare ji bedena ezmana Şeva îşev pencera da perre şevqa şemdana Şeva îşev eyd e şabûn Ken difire nav hewa şeva îşev bîr we çûye horî melekî xewê şeva îşev kas tijîne şerava sor dikişe şeva îşev zarê hemû benda şabûn dirije şeva îşev dilê min jî him zelal e him sayî dinyalîkê re dixwaze bextewarî edlayî dibê şêra xeçiçek şeva îşev nûr dibare û bi zarê evan xeta sala hemiya bimbarek. Îşev rabim ji mal derêm bi dilê eşq, kenî şîrin, mala we de rastî ve bêm heval, hogir û dostê min. Rabim tewa kosî hildim, were şabim heta sibî, pesnî keda helal bidim bi kilama ku ji dil tê û bin dengê def û zirnê bireqisim bê derd û kul, me re şabe elam dinê, me bibare bahar û gul, rabim were bixwazim xwestinê qenc, emrê kubar, bêjim ez î serfinyaz im, sax bin, şa bin û bextewar, bila were sala teze bibe sala diha bi xêr, bila emrê we yê aza timê bibe tijî û têr. Salek jî biherî, salek jî fitilî ji topa dinê. Nizanî şabî tu yanî bigirî, salkî jî fitilî ji topa dinê. Çiqas ken gulvedan li ser dêmê me, çiqas birîn reş bûn ji çava dûr. Îro sala teze li me bû mêvan, bala jê bibare miraz û nûr. Dinê de heta niha meriyê bê mal, xerîbê bê wetan, bê car hene. Bila dilê min ji bo wan bibe şemal, çimkî dil e wekî xemê dila dizane. Kêm bûn yan zêde bûn xemê dinê, kêm bûn yan zêde bûn eşq û dila. Nikarim bipîvim emrê me ne dirêj. Dibê ça mêr bijî ne ku ça xulam. Salek jî bihirî, salkî jî fitilî ji topa dinê. Nizanî şa bî tu yanê bigirî, salkî jî fitilî ji topa dinê. Heta sala teze heleyî waxt heye. Tu karê xwe dikî îdî niha. Ax ev sala teze sala heba me ye û bona me tune tiştikî daha biha. Her kes sala teze tiştekî dixwaze. Ê sal bila boyî wan bibe xêrxwaz. Bila dûr bin ji wan hemû kul û xezeb. Bila bêne sîrî nêt û miraz. Tu karê xwe bike hevala min sala şeva sala teze em ê ji mal derên. Em ê bi hev re şa bin dîsa mîna zara tiştekî dî naxwazim ji vê dinê. Sala teze bila teze be bona te. Bimbarek be û pîroz be welatê min. Bila hemû derd û kulê dinya ne tam mîna derd kulê te berê qena kêm bin. Her kes zane ku rînga te vê dinê de çiqas giran û dijwar bû welatê nûr. Hê serî de bi kîn û xar çendik çend de xwestin boy te zû bikolin mezelê kûr. Sal gulol bûn û her salek boy te weten rastî jî bû sala teze nebînayî. Bila edil berf bibare hemû dera. Bila pûç bin bager û şer seriya evda. Bila şîn be dara merxiyê, şîn be ev dar ku miraz e bona evda lê ne qeda. Berf e, nerm e, erd ketiye xew û şîrin. Bi rênga xwe difitile topa dinê û sala kevn xwe ra xemê berê birin wekî hinek sivik be barê vê dinê. Bimbarek be ev berf û çîl temizaya dil, bimbarek be textê tijî keda helal, ken û stran, sûretê sor huba ciwan û sala va eynî teze dost û heval. Bimborek û pîroz be ser sala we nû gudarên delal, bila sala 2017 bibe sala karê qenc, şayî, bextewarî û aşitiyê. Sala 2016 bû belgeke dîrokê. Her rojeke vê salê ji bo her yekî ji me carna bi kêf û xweşiyê ve, carna bi êş û pirsgirêkan ve bol bû, lê dîsa hatina sala nû ve her yek nêt, merem û hêviyê nû girê didin. Bila ev rojên sala teze pêşin û rojên pey tên û temamiya rojên mayîn here baş, bereket û kardar bin ji bo we. Em dua dikin ku sala nû tije be bi xêr û berê ve dilê hemiya bi qenciyê ve tije be. Ji dilremiyê ciyan ber çavê bendan hezar carî mezin tê kifşê, dilxweşî bi hezar carî zêde dibe. Em dua dikin ku di vê sala nû de di malê me de edlayî hebe, nanê me spî be û xebera me zor û tije. Xwedayê mezin, tu aramiyê û aşitiyê bidî dinyayê her malekê. Gelê me yê Kurd li Başûr û Bakur, Rojavayê û Rojhilatê û Kurdên li dervayî welêt, bila ken û eşq li serdemê me hemiya be. Bimbarek be wisa jî sala we ne nû yê ku bi Kurdî diaxive, lê ji dest lîstika yaziyê û felekê mal û halê xwe hiştiye û xerîbiyê de dijî, bila zûtirîn bi xêr û silamet vegerin li warên xwe. Her bendek ser sînorê kevn û nû gavek dike. Lê belê werin çavnebarî, hevsûdî, sidqê xirof, dutîretî, hevnehezkirinê xeyda xwe li ser kenarê sala kevn bêlin. Bendê ku wan her tiştî van giraniya li ser pişta xwe dihêle bona wan sala teze tune ye. Çend saet şûnda em ê bi pêl sala nû bikin. Bila temamiya dûmayîka wê qenc be. Bimbarek û pîroz be sala vaye nû gelê Radyo Gudara. Ey Kurdan Kurdistan gelî baş û ciwan Salên wetan pîroz be ey Kurdî cîhan Salên we bo Kurdan mayî xweşî be Her Kurdekî dilsoz li xem bi dûr be. Ey Kurdan Kurdistan gelî baş û ciwan Salên wetan pîroz be ey Kurdî cîhan Salên we bo Kurdan mayî xweşî be Her Kurdekî dilsoz li xem bi dûr be. Sala nû, sala nû were pîroz be Sala nû, sala nû cîhan pîroz be Sala nû, sala nû were pîroz be Sala nû, sala nû cîhan pîroz be. Welatê me ava be li sala nû da. Derdexene mêvan be li ser lêvan de. Hûn bikenin kêfxweş bin jiyan bibînin. Sala nû pîroz kin hev biborînin. Sala nû, sala nû were pîroz be. Sala nû, sala nû cîhan pîroz be. Sala nû, sala nû were pîroz be. Sala nû, sala nû cîhan pîroz be. Sala nû, sala nû were pîroz be. Sala nû, sala nû cîhan pîroz be. Sala nû, sala nû were pîroz be. Sala nû, sala nû cîhan pîroz be. Min qersê dikan wekir xezalê yê lîcan Min qersê dikan wekir delalê ez heyran Bazara û şara te kir xezalê yê lîcan Bazara û şara te kir delalê ez heyran Xwe kir kir mûrî nekir xezalê yê lîcan Xwe kir kir mûrî nekir delalê ez heyran. Xezalê yêlî yêlî delalê yêlî can Xezalê yêlî yêlî delalê ez heyran. Ez çûme Diyarbekir xezalê yêlî can Ez çûme Diyarbekir delalê ez heyran Bazara û kondra te kir xezalê yêlî can Bazara û kondra te kir delalê ez heyran Min bîr kir naçere kir xezalê yêlî can Min bîr kir naçere kir delalê ez heyran. Xezalê yêlî yêlî delalê yêlî can Xezalê yêlî yêlî delalê ez heyran. Bi darê têja niha werin em binihêrin kîjan welatî de çawa rastî sala nû tên. Di Neolîkê de her miletek bi corê xwe rastî sala nû tê. Mesele Rûsyayê de badetê Ewropî cara ewlin dema padşatiya Pyotrê ewlin sala 1700 ê ji bûyîna Îsa dara merxê xemilandine. Xelqê Vîetnamê tunebûnê darê merxê ji qurna ewan darê mandarîna dixemilînin. Çinistanê de berê eydê û taxê bi gulê nergîz ve dixemilînin. Vêngir sala teze ne goştê mirîşka, ne qaza û ne jî werdeka nadine ser sifrê wekî bextewarî ji mal nefire. Sifra îranî ya fîncanê mesî sax ve dixemilîne. Şeva sala teze di Japonê de temam hîviya 108 derbê zengilê dêran in û paşê diçin radzên. Bulgar nîvê şevê mala de çirê vêdisînin û hev maç dikin. Di Gwîneyê de yekî çileyê soqaqa re fîla derbas dikin. Aha radîgudarê delal bifikirin hûn ê çawa rastî sala teze bên. Sala 2017 bila bibe sala serxwebûna Kurdistanê û sala tifaqê û pêşketina nirxên netewî ji bo hemî Kurd û Kurdistaniyan. Siberojê ne Newroz e lê sersal e. Sersaleke pir har, dijwar û xedar e. Pîroz be sala nû li hemî Kurdên belengaz, pîroz be ev roja nû li hemû kesên bêsaz, pîroz be serê salê li wan seriyên bêgevde, pîroz be ev roj li wan Kurdên bêhevde, pîroz be ev roj li wan jinên bêsevde, pîroz be ev roj li wan birîndarên dermende, Pîroz be ev roj li van guliyên şerbende, pîroz be sersal van zarokên bê bav mane, pîroz be sersal van awayên bê dû mane, pîroz be sersal van koçberên benda mane, pîroz be sersal li van birîndarên bi derd mane, dîsa sersal e lê zivistan jî pirxedar e, dîsa sersal e lê var tije dûpişk mar e, dîsa sersal e lê her kes nalîn û birîndar e, dîsa sersal e lê girî ye hevar û çareçar e, dîsa sersal e. Li her bangevas û hewar e. Pîroz be sala nû li minarayên bê ala, pîroz be sala nû li şewataya mala, pîroz be sala nû li agirê serê sala, dîsa pîroz be sala nû li civan û kala, pîroz be sala nû ji wijdana mirovatî, pîroz be sala nû ji dewlemend û comerdiyê, pîroz be sala nû li germî û germatiyê, pîroz be sala nû li têkiliya hevxwedîtiyê. Pîroz be sala nû şîrejinên kurdayetiyê, pîroz be sala nû yekcar wek hemî caran, pîroz be sala nû li hemî gund û bajaran, pîroz be sala nû li kon û kos û malan, pîroz be sala nû li hemî bawermend û jaran, pîroz be sala nû li hemî kurd û kurdevaran. Hêviya me ji te ye Yezdanê dilovan. Ya Reb, tu dikî bi xatirê şehîd û birîndaran, bes e êdî ev tofan û bobelata li kurdevaran rizgar bikî, Hemî kesên bindest û jaran aram bikî hemî perçeyên dabeşê çarmaran. Guhdarên delal careke din sala 2017 em ê li ser wê navê nîşanê rastî hev bên pêviya ku dawî dagirkarî, zulmê, kuştin û wêrankirinê were. Bila sala nû were aşîtî û xweşbextiyê bîne. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turkiye hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.